Hûn bi xêr hatin ser seran û ser çavan hatin temaşevanên hêja. Te got erê bi beşa 13 û hefteya yekemîn dîsa bi sê pêşbazên ji hev cuda îşev ew ê mêvanê mala we be. Em binerin ew ê di hefteya me ya yekemîn de kî bibe fînalîstê heftê. Kam berê xwe bidin stûdyo û em mêvanê xwe nas bikin yek bi yek. Bahatîn tu bi xêr hatiye ser seran ser çavan hatiye. Em dikarin te bi kurtasî nas bikin. Tu kî yê, ji ku derê ye, çend salî ye û bi çi re mijûl î? Ez eslê xwe ji Mûşê me, ji navçeya Kopê me. Ez li vir im, li Amedê dixebitim, karê edîtorî, edîtoriya kurdî dikim. 25 salî me. 25 salî ye. Te bername şopandiye? Belê, belê bername yani şopandiye û teqîb jî dikim. Ê çawa heyecan û kelecan? Baş e. Wekû wekû ku mirov li malê be nîne lê disa baş e. Ne weke her tim dibêjim. Belê belê. Mirov li vê da li pişta bûtona be û mirov li mala xwe rûne çaya xwe, qehwa xwe vexwe û dendikê xwe bixwe û tew vê zivistanê benî û gwîz û bastêx nabe wek hevdu. Kerem kin ku hûn wisa xwe pir jêhatî dikin werin pişta bûtona. Ne were Bahatîn jî wisa dibêje. Dibe qet li malê ne wisa bû. Ê em serkeftinê ji te re dixwazin. Derya em dikarin te jî nas bikin. Kurtasî. Ez Derya jî Bîngolî me. 33 salî me. Belê. Min zanîngeh xelas kiriye ama niha karekî cuda nakim. Wekî din. Niha kar nakî? Wisa betal betalî? Yanî. Yanî wisa bi serbest ya jî dixebitî. Yani giranî ser mafê jinan saziyekî re têkiliyê min heye. Belê. Wisa xebat didome. Te jî bername şopandiye, te te got erê temaşe kiriye? Qismen. Çawa tu bê tu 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 pir bi kelecan xuya dikî? Yani nizanim piçek ökekî heye yani heyecanekî heye ama. Heyecan pir normal e, divê hebe ji ber ku buton in, divê hûn lez bin, Pirs tên, lê netirsin, xem nîne, taliya taliya ev pêşbaziyek e. Lê divê navbera we de dîsa jî tekoşînek hebe ku kelecaniya bernameyê û pêşbaziyê bilindtir bibe. Ne were? Em jî serkeftinê ji te re dixwazin. Sipas. Bawer? Mamoste ez Bawer ji Batmanê me. Belê. Li Batmanê dimînim, dijîm. Mamoste me 34 salê me. Tu mamostê çi yê? Mamostê zanistên civakî. Zanistên civakî. Belê. Tu bi xwe pir bawer î ya na? Ez her tim ji xwe bawer im. Her tim ji xwe bawer î. Belê. Kesek ji xwe pir bawer, kesek wek deryayekê û Bahadîn tê çi watê? Bahadîn wala yanî hin kes dibêjin erebî ye hin kes dibêjin farsî ye. Erê. Wekû nirxê dîn bi xwe tê hesibandin. Nirxê dîn. Dîn. Belê. Sê navên ji hev cudatir û taybettir. Em binerin bê ew ê kî bibe fînalîstê vê heftê. Hûn jî meraq dikin. Ne were? Û temaşevanên me jî li malê xwe meraq dikin. Wê çaxê te got erê dest pê dike. Pêşbaziya me ji çar merhaleyan pêk tê. Merhaleya yekemîn û duyemîn li pê hevdû ne, pênc pirs, pênc pirs. Piştî ku merhaleya duyemîn qediya, pirsên me 100% hene ku puanê we an dibin du qat an jî nîvco dibin. Her ku hûn şaş bersiv bidin puanê we nîvco dibin. Ev awantajeke ku hûn puanê xwe bilind bikin, rîskeke ku hûn puanê xwe wenda bikin. Paşê di merhaleya sêyemîn de yanî di beşa sêyemîn de pirsa me ya yekemîn bi deng e. Em dengekî bi we didin guhdarîkirin, piştî wî dengî em pirsê ji we dipirsin. Û dem heye, divê hûn 30 saniye, paşê 40 saniye, pasê 50, paşê 60 saniye. Yanî ji di pirsên destpêkê de ji ber ku pirs hêsan in 30 saniye ye. Em piştre diçin fînalê, di fînalê de mafê we yê jokerê heye. Hûn dikarin pirsê biguherînin, hûn bêjin min ev pirs neeciband, ez qet nizanim, agahiyek min li ser tune ye, 5000 puanê we ji we distînin û dikarin pirseke din ji we bikin. Na, hûn kêm zêde pê ewle ne, hinek vebijêrk, hinek şiq nêzî we ne, hûn bixwazin vebijêrkek xelet yanî şiqek xelet jê bavêjin, 2500 puan, hûn bixwazin du vebijêrkên xelet jê bavêjin, 5000 puanê we ji we distînin. Di her merhaleyekê, di her beşekê de Ji bo ku hûn mafê pirsên 100% bigirin, hewce ye hûn pirsekê rast bibersivîn. Yanî hûn bersiv bidin. Hûn bersivê rast nedin, ew mafê we yê 100% çê nabe. Ji bo wê çi dibe bila bibe, ez tedî bînim bîra we, pêlekê nê. Çima? Belkî Bahatîn şaş bersiv bide, masak din vêkeve. Ew maseyê şaş bersiv bide, masa din vêkeve, mafê we yê bersivdayînê hebe. Û li hemberî we lembeyek sor heye. Dema ew lembe vêket, Hûn pê lê dikinê. Beriya wê pê lê kinê masa we pasîf dibe û mafê wê bersivdayîne çê nabe. Îcar piştî wan agahiyan ger ku hûn amade bin û kelecana we jî têr dike ku ez pirsê ji we bikim, em ê dest pê bikin. Çê dibe? Te got erê, merhaleya yekemîn dest pê dike. Bila pirsa me ya yekemîn bê. Di sersala Kurdan de dema zarok diçin malên cîranan çi dibêjin? A. Îro dibêjim, sibê dibêjim. B. Serê salê binê salê. C. Serê malê binê malê. D. Ser seran û ser çavan. Bawer. Mamoste vebijêrka C serê serê malê biborin serê vebijêrka B serê salê binê salê. Te got erê? Min got erê. Bawer dibêje B. Gelo rast e an na? Saet xweş, te pîroz dikim. Berdewama wê jî dizanî? Xwedê Li cem we çi dibêjin? Mamosta varyantên wê ez dibêm hene. Li cem we, li bajarê we ya jî li gundê we. Xwedê kurekî bide vê malê. Derya li cem we çi dibêjin? Nayê bîra min. Nayê bîra te. Wiha dî? Ba me jî Xwedê kurekî bide vê malê. Tiştekî bi vî rengî bû. Dibên serê salê, binê salê, kevir bavê ji binê çelê, gundor here serê malê. Xwedê keç û kurekê bide vê malê. Keç û kur piştê vê dawiyê çêbûye lê di çanda me ya berê de mixabin ji ber ku tenê dixwestin zarokê wan î kurik çêbibin. Îca vê dawiyê ku hişmendiya civakê guherî jî dibe Xwedê keç û kurekê bide vê malê. Ne were. Saet xweş te pîroz dikim. Spas mamoste. Ger ku hûn amade bin ez ê pirsa duyemîn ji we bipirsim. Amade ne? Û temaşevanên me jî li malên xwe bi hemû kelecaniya xwe amade bin. Bila pirsa me ya duyemîn bê. Kîjan welat ne cîranê Kurdistanê ye? A. Ermenistan B. Iraq C. Îran D. Yewnanistan. Bawer? Mamoste vebijêrka D. Yunanistan. Te got erê? Ez dibêm erê. Bawer dibêje D. Yunanistan. Gelo rast e an na? Saet xweş te pîroz dikim. Derya, Bahatîn. Bawer Sanki vana da pirsgirêk e. Pirsgirêk di butona tunin. Bawer niha lez e an hûn giran in? Mamoste bawer e. Min otomota ya Xwedê jê razî be. Divê hûn tiştekî bikin, ne were? Bawer carna karê dor bide me. Wa, êdî wê ya di navber wala pêşbazî ye. Digot kes dorê nade bavê xwe. Heya wê ji cih hebe. Di pêşbaziyê de kes dorê nade bavê xwe. Ji ber wê lez bin û erê lembe vê ket Ez dibêm qey hûn li bende ne gelo kîjan şiq e hûn difikirin lê ji bo ku awantajeke ku lembe vê ket hûn pê lê kênê û lez heya ji we tê û hûn karin dorê ji bawer bistînin hîna em di pirsa duyemîn de ne ger ku hûn amade bin bila pirsa sêyemîn bê. Ew xwarina ku ji kundir û goşt çêdibe û li Amedê navdar e kîjan e? A. Kalek B. Mahlebî C. Kundirîn D. Meftûne Bawer? Mamoste ez dibêm vebijêrka D meftûne. Te got erê? Ez dibêm erê. Bawer dibêje D meftûne. Gelo rast e an na? Saet xweş Bawer. Mamoste Bawer dest li me şikand. Walla tiştekî ez bawer bikim tune. Yanî butone divê hûn pê lê kerê. Em sanki cî biguherin. Tiştekî ez bikim tune ye. Erê destê we de yana. Mesela butonê bi we re eleqedar e. Bi şev xebitiye. Yanî te dî pirs bin belkî ez wisa çav ji we re bişkînim ez bê ne were. Belê. Lê ana nikarim tiştekî bikim. Ji kerema xwe re lez bikin. Bawer tu jî pir lez ha. Mamoste gerek Refleksê te xurt in. Di jiyanê de refleksê te ji bo her tiştî xurt in an? Wala ji bo her tiştî mirov nikare bêje na belê lê cîna de xurt in mamoste. Ê baş e te pîroz dikim. Lê henek li aliyekî hîna beş hene, hîna pirs hene. Bira qet çavê we netirse yek û qet moralê xwe xerab nekin. Bifikirin ku hûn dibên xem nîne bila qe beşa yekem bawer kêfayî wer. Bila xwe bawer bû. Wê çaxê bila pirsa me ya çaremîn bê. Kîjan fêkî bêtir li Meletiyê çêdibe? A. Hinar B. Mişmiş C. Zeytûn D. Fisteq. Derya. Baş e. B. Mişmiş. Te got erê? Erê. Derya dibêje B. Mişmiş. Gelo rast e an na? Saet xweş Derya hêdî hêdî bi vir de tê. Ya dora Bahadîn e. Ne were? Baweriya wê piçek bişkînim baş e. Ez bim her du li hemberî te îca wê koalîsyon çekin. Tu çi dibêjî bawer? Mamoste qîma xwe ne. Ya ev ne pêşbaziyek wisa ye ku mirov alîkariya hevdû jî bike. Ne were? Eynî wisa ye mamoste. Her kes ji xwe re ye li vê dira. Em werin pirsa xwe ya pêncemîn ya beşa yekem, ya merhaleya yekem. Hûn amade ne? Wê çaxê bila pirsa me ya pêncemîn bê. Ew rêya dîrokî ku di nava Asya û Ewropa de rêya bazirganiyê ye û bi navê rêya Armûşê tê zanîn, di roja me de di kîjan navçeyê de derbas nabe? A. Nisêbîn B. Cizîr C. Licê D. Silopî Bahadîn. Ez dibêjim qey Licê ye. Wisa tê bîra min. Ji ku xeta Nisêbîn, Cizîr û Silopiyê û raber ku bigihêje Qoserê. Ez dibêjim Licê. Te got erê? Belê. Bahadîn dibê C. Licê. Em binerin gelo rast e an na. Saet xweş Bahadîn, te pîroz dikim. Bi vî awayî we her siya jî di beşa yekem de bersivên rast dan û em qet li bersivên xelet rast nehatin. Ne were ka em binerin herkê çend puanê me hene. Bawer 6000 puan, Derya 2000 puan û Bahattin jî 2000 puanê xwe hene. Ji ber ku bawer sê bersiv ne were. Û we jî herkê Dor neda me. Dor neda we. Na na we dor hat we. Ne were. We derî we derî vekir. Erê. Îca vay beşa duyemîn. Em ê derbasî hundir binê. Kerem kin îcar. Ne were. Hîç nexeme. Îca hûn di beşên pêş de dikarin serê govendê bikişînin. Ji min bistînin. Erê ji bo ku tu neweste. Belê eynî wisa mamoste. Ger ku hûn amade bin em ê derbasî merhaleya xwe ya duyemîn bin. Hûn amade ne? Merhaleya duyemîn dest pê dike. Bila pirsa me ya yekemîn bê. Nivîskarê ku li ser mêtingehiyê xebitiye û pirtûka Lanetiyên li ser rûyê erdê nivîsiye kî ye? A. Frantz Fanon B. Steve Biko C. Albert Memnî D. Jean Paul Sartre. We zû pêlê kirê ji ber ku bawer. Disa bawer. Mamoste li vê derê sê kes ser mêtingeriyê xebitîne lê ev bersiva vê pirsê Frans Fanon e. Lehnetiyên li ser rûyê erdê pirtûka wî ye. Ez dibêjim erê. Te got erê? Belê ez dibêm erê. A. Belê A. Bawer dibe A Frans Fanon. Gelo rast e an na? Saet xweş, te pîroz dikim. Lemba sor vê neketibû we pêlê kir. Ne were? Ji ber wê. We ecele kir. Cara duyemîn Ez dijim me hamle her sê kayî zûtir kir. dizanin. Lê cara duyemîn êdî Ji ber ku hûn dereng man. Ji bîr nekin heta ku lemba sor vê nekeve pêlê nakene. Baş e? Te pîroz dikim. Spas Merhala yekemîn dîsa wî vekir. Dest pê kerdim. Te kam binerin. Îja. Em derbasî pirsa xwe ya duyemîn bibin. Wê çaxê bila ji bo beşa duyemîn pirsa me ya duyemîn bê. Serokê yekem ê HP'ê ku weke yekemîn partiya siyasî a Kurdan a li Tirkiyê tê zanîn kî ye? A. Ahmet Türk B. Murat Bozlak C. Hatîp Dîcle D. Fehmî Işıklar. Bawer. Mamoste ez dibêjim vebijêrka B Murat Bozlak. Te got erê? Ez dibêjim erê. Bawer dibêje B Murat Bozlak. Gelo rast e an na? Mixabin Murat Bozlak ne rast bû. Gelo maseyek din heye hevalno? Na, ji ber ku we zû pê lê kiriye yan jî we di dema xwe de pê lê nekiriye. Niha masê we herduya jî vê neketin. Yanî masa kê vê keta me yê mafê bersivê bidaya wan. Ne were? Ana em nikarin maf bidin kesekî. Dîsa bawer qezenc kir. Na, ji ber ku puan nestend. Gelo kî bû? Mamoste. Ez jî qey Hatîp Dîcle bû. Derya heye fikrek te li ser. Yani Hatîp Dîcle vekîl bû. Ahmet Türk jî vekîlê bence CHP bû. Dibe yekem EHP. Ne were? Dibe ku Fehmî be. Fehmî Işıklar e bence. Em binerin gelo bersiva rast kîjan bû? Fehmî Işıklar. Ji ber ku her sê navê dinê em ne wisa pir dizanin û pir di bîra me de. Lê Murat Bozlak di heşê min de mabû ji ber wê yekê şaş. Mixabin. Mixabin ne ew bû. Ê ev pêşbazî ye ji xwe her tim çênabe. Rast e. Bawer çênabe her tim tu rast bersivîne ne were. Qusur mezin e. Em derbasî pirsa xwe din bibin. Belê. He? Em êdî dî lê germ dibin. Lê germ dibin? Erê erê. Destê we jî fêrî butonê bû ya na? Sankî buton fêrî me nebû. Buton jî we we nas bike. Etaba duyemîn xelas bibe êdî hûn ê hûn û buton û pirs û stûdyo û temaşevanên me hûn ê hevdû baştir nas bikin û fêrî hevdû bibin. Îcar biraqe pirsa me ya Sêyemîn, ne were? Belê. Wê çaxê bila pirsa me ya sêyemîn bê. Di laşê mirovekî gihaştî de teqrîben ji sedî çend av heye? A sedî 30, B sedî 40, C sedî 50, D sedî 60. Bawer? Mamoste sedî 60 vebijêrka D. Te got erê? Ez dibêjim erê. Bawer dibêje D sedî 60. Gelo rast e an na? Saet xweş. Te pîroz dikim. Qet demoralîze nebin. Her ku bawer pê butonê dike hûn demoralîze dibin. Lê biraqe veya bandorê li moralê we û li motîvasyona we neke ji ber ku hîna pirs pir in, pirsên 100% hene. Û her ku diçe puanên etaban ê merhaleyan zêdetir in ji bo wê nexeme. Tenê aneka ew li gora we hinekî Leztir e ya jî hûn hinekî dereng pêl butonê dikin. Em mirov jî tiştekî ecêb in ne wisa 50% zêdetir em av in. Aynen. Ne were? Em ji avê pêk tên. Ê em derbasî pirsa xwe çaremîn bibin. Em bibin. Gelo li malê rewş çi ye? Çawa ye? Ne baş e. Çima? Ê li cema buton jî tune ye. Hûn nik jî avêtiye ser hevdû û bastêq û benî li pêşiya we ne. Ne were? Erê hîna dema berûya nehatiye. Wê çaxê bila pirsa me ya çaremîn bê. Ji bo Kurd bi zimanê xwe hînê olê bibin, ji aliyê Ehmedê Xanî ve kîjan berhem hatiye nivîsîn? A. Eqîdeya îmanê B. Memûzîn C. Nûbihara biçûkan D. Dîwan Bawer. Mamoste ev pirtûk ez bawer im di sala 1683 de hatiye nivîsandin. Ji bo zarokên Kurdan li medreseyan hînî Kurdî Erebî bibin nivîsandiye ev pirtûk Nûbihara Piçûkan e. Te got erê? Ez dibêm erê. Bawer dibêje C Nûbihara Biçûkan. Gelo rast e an na? Mixabin ne rast bû. Gelo maseyek din heye? Dîsa tune. Ev mesele çi ye? Hûn di wextekî xelet de pêlê dikinê ji ber wê û an jî hûn baş pêlê nakinê. Yanî Yani hendik me em hûn ê bêjin hûn ê bêjin ji jor de erê problema butona tune. Me pirs Me xelet fehm kiriye. Bersiv a ye. Ê çû. Piştî çû nede dû. Bi xêr hat jiyana nû. Ne were strana ku sahiye. Nizam ecele kir. Te qet navê zaroka derbas nabe li wir? Rast e navê zaroka derbas nabe mamoste lê dibê bi zimanê xwe ji ber ku gote bi zimanê xwe. Ve ji bo ku Kurd bi zimanê xwe. Ne ji bo Rast e. a zaroka rast e nûbihara biçûkan e. Ew jî di 1687 de hatiye nivîsandin. Kîjan e? Aqîda îmanê. Em binerin gelo bersiva rast kîjan bû? Heyfa wê. Baş e ku moral te xira bû. Na moralê min xira nabe ez ser xwe me. Bi xwe bawer û ser xwe mêze bikin. Nekî feyz jê bigirin. Bersiva şaş jî dide lê moral xera nake. Derya tu moralê xwe pir xera dikî, bandor bira xel bersivê te neke, erê? Na navbera min û buton ne baş e. Butonê wek min got ji jor de bêjin. Eh, ji jor de hinekî Ez ê wisa sert lêxin problem çênabe. Baş e ji Bahadîn dûr im mamoste. Wa. Belê belê. Enerjiyeke negatîv ser heye. Ê kam bire? Ez ê dorê jê bistînim xeyr. Ê dorê jê bistîne. Nêze navî Bahadîn e lê dibê zê dorê ji bawer bistînim bila heye te jê hebe. Serkeftinê dixwazim. Û deryayek di orta we de ye heye we jê hebe. Hûn amade ne? Belê. Û temaşevanên me jî li malê bê buton û bê mase amade bin bila pirsa me ye pêncemîn bê. Ji serhildanên Kurd ên li jêr kîjan herî pêş qewimiye? A. Rewandiz B. Baban C. Nehrî D. Bedirxan Bahadîn. Ez dibêjim qey ya Nehrî wana bêtir demê dawî bû. Wekû ew ka dawiya mîrektiya heke mirov binirxîne ya Bedirxaniyan ya Baban 60 û setê bîra min ya Mîrê Rewandizê. Ez dibêjim D. Dibêjî çi? Ya Bedirxaniyan. Tu dibê D. Belê. Te got erê. Bahadîn dibêje D Bedirxan. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû masa bawer vê ketiye. Kerem ke bawer. Bersiva vê pirsê zanim. Ez dibêm ya herî pêş babana ji xwe ew 1806 e. Bedirxan 1847, Nehrî jî 1880. Lê rewan dizê nizanim ez dibêm vebijêrka Beyê Ebdirehman Paşa Babanê Ebdirehman Ebdirehman Paşayê Babanî li herêma Kurdistana Başûr. Tu dibêjî B. B. Te got erê? Ez dibêm erê mamoste. Bawer dibêje B. Baban. Gelo rast e an na? Saet xweş. Mêze buton dixebitin. Problema butona. Ê min dîsa naxebite. Derya dibêje butona min naxebite. Derya welleh butona te jî dixebite. Destên baş naxebite. İhtimalek mezin ji kêlekê de destê xwe lê dixî ji ber wê. Îcar hûn meraq dikin niha herkê çend puanê we hene? Tenê min bersivek. Ez nakim. Derya dibe tenê min bersivek daye. Bawer niha xwedî 13500 puan e. Derya ji ber ku tenê bersivek, du bersiv dane. Ne were? Te çend bersiv dan? Yek bû sanki. Yek tenê te daye, 2000 puanê te hene. Û Bahatîn yê te jî 2000 puanê te hene. Lê ev rewş dikare sero bin bibe. Qet wisa mêze nekin, bawer 13500 stendiye û wê here fînalê tişkî wer çênabe. Lê dibe ku jî. Dîsa wisa berdewam bike. Hîna puanê zêdetir hene û pirsên bi rîsk hene weke aneka. Îja em ê derbasî pirsên xwe yî 100% bibin. Bes di pirsên 100% de tiştekî bi vî rengî heye. Hûn ne mecbûr in pirsê bixwazin. Hûn bêjin wele ez naxwazim, ez naxwazim rîsk bikirim. Lê hûn bêjin na ez dixwazim ji xwe puanê min kêm e bikim du qat. Îja ji bo wê ez ê yek bi yek ji vî serî dest pê bikim, ji kêleka xwe, ji milê rastê, dê ji Bahadîn bipirsim. Bahadîn, tu pirsa 100% dixwazî an na? Ku em nexwazin em ê malik li xwe xira kirin em ê bixwazin. Ez ê malik li me mêra wêran bibe. He were. Ez dixwazim. Tu pirsa 100% dixwazî. Ê baş e wê çaxê bila ji bo Bahadîn pirsa 100% bê. Wextê ku em li ber nexşeyê bisekinin milê me yê rastê di nexşeyê de kîjan hêlê nîşan dide? A. Bakur B. Rojava C. Başûr D. Rojhilat Buton tune, dem tune, bîna fire kerem ke. Gava ku em li hemberî nexşeyê bisekin nexşeya Kurdistanê mirov ama wiha bide ber çavê xwe. Yê li aliyê me yê rastê, milê me yê rastê disekine. Rojhilat. Ez dibêjim de rojhilat. Te got erê? Belê. Bahadîn dibêje de rojhilat. Gelo rast e an na? Saet xweş Bahatîn. Ma qe nebe veya ji bo moral û kêfê ne wisa? Belê belê baş bû. Lê hat. Li war rûyê te dikene. Em ê ji hev vebin êdî. Erê erê. Saet xweş. Spas. Te pîroz dikim. Em hatin cem hevala xwe Derya. Derya tu pirsa 100% dixwazî an na? Dixwazim. Buton tune ye ji ber wê dixwazim. Derya dibe ku buton tune be tu dikare hemû pirsa ji min bipirsî. Dixwazim. Dixwazî? Erê. Wê çaxê Bila ji bo derya pirsa 100% bê. Vekirina spanî di kîjan lîstikê de pêk tê? A. Beyzbol B. Curling C. Gold D. Kişik ango setrenc. Spanî çi ye? İspanya. Vekirina İspanyayî. Tamam. Satranç e? Bence. Te got erê? Erê. Derya dibêje D. Kişik ango setrenc. Gelo rast e an na? Saet xweş. Bê ewle be çima? Navbera te û kişikê çawa yî? Fena nine. Fena nine. Kasê buton xirab nine. Yani ger ku niha ev ne pêşbaziya pirsa ev musabaqeya turnuvaya kişikê ba. Kî ji we bi xwe bawer bû? Ez dîsa ji xwe bawer im mamoste. Yanî ne pir baş zanim. Bawer ez te tirsiyam yanî. Bahadîn navbera te û kişikê çawa ye? Baş ez dileyîzim jê jî hez dikim. Ey tev li turnuvaya falan jî bûm demekê. Baş e belkî mirov îşa ji ber li ber ekranê turnuvaya kişikê kesên li malê wê pir aciz bû. Belê rast e. Yana me turnuvaya kişikê çêdikir. Saet xweş te pîroz dikim. Hinekî moralê te baş bû derya ne? Na ya moralê min xirab nine. Lê ji vir qet wisa xuya nake. Na na. Tamam Min serma girtiye ji ber wî. Tamam vira moralê te xera nebe ji ber bêpuaniyê ya jî ji ber butonê nexeme. Canê te sax be. Bawer tu pirsa 100% dixwazî an na? Xwedê mamoste ez di dil im. Çima? Ez dibêm ku ez rast bersivê nedim puanê min here wê wekî hev çêbibe Tu ne mecbûrî ji ku xwe. ez bersivê jî bidim rast bersivê bidim ez ê wê çaxê ferqeke Û ji bîr nekin Baş tişta hemû merhalên din jî ji xwe pirsên 100% hene. Di vê derê de em dikarin ewa di diya jî bisînin ne wisa ji bo ku em puanê xwe Çi? Piştî em bêjin vebijêrka me ya pêşî şaş be a di diya jî em Tu dikarî vebijêrkek din jî bêjê. Belê. Şaş be tu dikarî yeka din jî bêje. Ku rast be tîne ciyê berê. Belê. Ku xelet be dîsa puan nîvcotir dike. Ê wê çaxê ez dibêjim erê mamoste. Dixwazî? Dixwazim. Wê çaxê bila ji bo Bawer pirsa 100% bê. Drosofîla ji kîjan ji cinsa kîjan yên li jêr in? Drosofîla ji cinsa kîjan yên li jêr in? A mişk B mêş C pisîk D pez. Ev çi ye? Drosofîla ji cinsa kîjan yên li jêr in? Ev navekî taybet e. Drosofîla. Navê cinsê Belê. ajalek e. Ya kîjan ji van e? Hat fêmkirin ne were pirs? Belê belê. Tamam. Drosofîla. Bawer dibe min çi kir min pirs xwest. Mamoste ez dibêjim a. Te got erê? Ez dibêm erê. Erê. Bawer dibêje a mişk. Gelo rast e an na? Mixabin vê mişkî puanê te xwarin. Mafê te heye ku tu li vir bisekine, tu ne mecbûr î bersiv bidî, wêya jî zanîbe, lê na tu dixwazî berdewam bikî. Bila haya te ji vê rastiyê jî hebe. Mamoste bi rastî derbarê vê de tewekî min tine yanî agahiyekî min tine. Dixwazim werim puanê xwe yî berê jî lê ku ez vê de jî şaş bêjim ew ê hêj nexweş çêbibe. Ji bo wê biryar biryara te ye. Mamoste ez ê yekî di jî bêjim ya her ro ya me ro dibêjim. Ya her ro ya me ro. Belê. Mamoste de pez. Te got erê? Ez dibêm erê. Bawer dibêje de pez. Gelo rast e an na? Mixabin. Mamoste bila bisekine. Bila bisekine. Belê. Wê çaxê em bersiva rast bixwazin û li vir disek didin sekinandin. Dibe? Gelo bersiva rast kîjan bû? Mêş. Mêş bû. Lê ji xwe Ji ber ku ya negota jî te tu disekinî ez bawer im. Ne Na ji xwe zaf ewk nedibû. Zaf êdî nediket. Ez êdî sabatina weke puan basina asta wana min ê car de dewam kiran lê nexweş bû ku ez bersivê bidim. Min ji xwe wisa difikirim. Min fêm kir tamam. Min jêr dibên mêşa şerabê û mêşa tirî jî. Ev cinsekî wisa ye. Vê mêşê çi anî serê te? Xwezî şerab bihat. Mêşê çi anî serê te? Îja ka em binerin di encama pirsên 100% de her ke çend puanê we hene. Bawer bû 3375 puan, Derya 4000 puan û Bahatîn jî dîsa 4000 puan. Kur anî kur. Xem nîne Bawer hîna pirs hene. Hîna du beşê me hene. Rast dibêjî Ne were? Hîn du beş hene û du cara pirsên 100% hene. Ji bo wê ev rewş qet ne rewşa dawî. Aynen. Di pirsa herî dawî de jî carna sero bin dibe. Rast e. Tiştê wisa qewimî ne. Ji ber wê qet ne hêjayê ku mirov moralê xwe xera bike. Erê xem nîne. Yan ha pirsek pir xweş tê. Em derbasî merheleya sêyemîn dibin. Û bi deng. Bi deng e. Belê. E, la dîsa buton heye. Ew ê deng were. Hûn ê li deng guhdarî bikin. Piştî deng ez ê pirsê ji we bikim û hûn ê li gora wê pirsê dîsa butonê bikar bînin û bersiv bidin. Piştî pirsê we. E, piştî pirsa min. Merhaleya sêyemîn dest pê dike. Pirsa me ya yekemîn bi deng e. Bila dengê me bê. Bila pirsa me ya yekemîn ya bi deng bê. Ev strana bi navê Leyla ku hûn ji dengê hunermendê navdar Ciwan Haco guhdarî dikin, ji hêla kîjan helbestvanî ve hatiye nivîsandin? A. Seydayê Tîrêj B. Arjenarî C. Cegerxwîn D. Şêrko Bêkes. Derya. Hayret. Yani ez ya bi tahmini biçim giranî strana cigerxwînê sanki derbasî strana dikim. Yani ez dibêjim C. Te got erê? Yani bêjim erê. Yok hayat tu nebêje erê. Te got erê? Erê. Derya dibêje C Cegerxwîn. Gelo rast e an na? Saet xweş Derya. Kêfxweş bûm. Em jî kêfxweş bûn. Butona te dixebite, problema butonê tune, êdî buton hînî te bû. Baş. Ne Dibe Leyla keça mîd û meda canê xwe di ber me da. Ne were? Leyla kî ye? Leyla jin e. Saet xweş, te pîroz dikin û em derbasî pirsa xwe ya duyemîn ji bo beşa sêyemîn. Hûn amade ne? Belê. Baş e. Wê çaxê bila pirsa me ya duyemîn bê. Di pirtûka nivîskarê navdar Antoine de Saint a bi navê Mîrzayê Biçûk ku di nav pirtûkên herî hatiye xwendin de cih digire, kîjan karakter nîne? A. Qeşmer B. Notirvan C. Qral D. Qertel. Derya. Tam emîn ninim ama min vê pirtûkê xwendiye. Dema te heye 6 saniye ye. Yani kral heye. Te xwendiye pirtûk? Erê min xwendiye. Qeşmer tirkî çi ye? Qeşmer yanî xwaliya kurdî qir dikiya jî. 30 saniye deman 25 Hayat evlat demê jî hebe. Pas tune ne? 10 saniye deman divê tu Ez dibêjim qeşmer. Te got erê? Erê. Derya dibêje a qeşmer. Gelo rast e an na? Mixabin. Bawer masa te vê ketiye. Mamoste ez dibêm vebijêrka de qertal. Te got erê? Belê erê. Bawer dibêje de qertel. Gelo rast e an na? Saet xweş. Te hindik mabû tu bersiv bidî lê tu çi xapiya? Ya min zû ve xwendiye vê pirtûkê. Yanî herhalde herî kêm heşt sal e. Ji ber wê karakter nehatin bîra min. Ha karakter nehatin bîra te. Hemû got belkî te karakter tev li hev kirin ji ber wê. Na. Nehatin wisa min bele tehmîn got. Canê te sax be. Dema ev şaş be puan diçe? Na na puan naçin. Dema şaş bin em puana nadin we. Tamam. Em aqasî jî ne zalim. Tenê dema rast be em puana din di pirsên 100% de. Pirsên bi rîsk de. Ne were? Belê. Wana ji ber ku îhtimala pirsê ber puanê we bilind jî bikin heye, puanê we kêm jî dikin dema şaş be. Lê di pirsên beşa de, pirsên normal de puanê we naçin dema ku şaş be. Saet xweş. Niha pirsa sêmîn. Bahatîn deng ji kozika te nayê. Cem mamoste bin deng ji kozika te nayê. Mamoste ez pir giran im, nizam çi bêjim. Nizam çi bû îşte? Belê. Kam lê binêrin. Baş, av mavekê dixwazî tiştekî dixwazî. He? Na mamoste em ê tenê li butonê bifikirin êdî. Ya ji mer tiştekî bêje tu ji Serhedê ye, tu ji Mûşê ye. Ka çi bêjim? Nizanim. Tu ji. Welatê Şakiro wan e belkî tu ji me re dengbêjî tiştekî bêje nizanim. Wele dengê min ne dengê dengbêjî ye Xwedê nav Xwedê. Ji bo ku tu hinekî wisa were ser xwe yanî. Ka tu pirsê pirs ez werim ser xwe ez dibêjim. Tu pirsê pirs ke baş e wê çaxê pirsa sêyemîn bila were. Bila bê. Temaşevanên me jî li malên xwe bi kelecan amade bin bila pirsa me ya sêyemîn bê. Rojnameya ku ji aliyê Kamran Alî Bedirxan ve hatiye çapkirin û li Beyrûdê dest bi weşanê kiriye kîjan e? A. Rêya Teze B. Roja Nû C. Kurdistan D. Rojhilat Me malik lê qire. Bawer. Min du cara lê. Wek reqreqa mertala bû. Erê welle. Reqreqa bûtona bû. Kerem ke bawer. Dema te diçe. Mamoste bersiva vê pirsê jî ez dizanim. Birayê wî Celadet Elî Bedirxan di sala 1932 de li Şamê li Sûrî hawarê derdixîne ew jî li Bêrûdê roja nû derdixîne. Te got erê? Ez dibêjim erê. Bawer dibêje be roja nû. Gelo rast e an na? Te pîroz dikim. Sağ bin. Di bernameyên me yî berê de pirsên bi vî rengî piranî bi texmînan dihatin bersivandin lê vê carê wisa bi zanebûn tê bersivandin xweş e kêfa me re tîne. Ew çawa bû we çi kir ji bûtona? Reqreqa min me lê xist. Dengê şûr û mertala bû. Teq û reqa bûtona bû. Sanki herkes du car xiste. Belê belê. Xem nîne ne problem e. Pir wisa di nav erê û nayê de dimînin aslında ji ber wê pir dereng tê bûton. Dema we sor dît dibê. Ez qe li sorê nanêrim. Tu li ku dinêrî? Hema pirsê dinêrim. Ez dibêm dema ku ez dibêm dema ku ez şiqa diqedînim tu piştre pê lê dikî. Piştrê hevalê dixim piştre ajan pê çê dibe. Divê hûn li lembeya sor mêze bikin. Hûn amade bin ew ê pirsa me ya çaremîn bê. Em hêdî hêdî ber bi fînalê ve diçin. Ne were? Hinekî xwe bijdînin. Hinekî lê germ bibin. Ger ku temaşevanên me jî li malên xwe amade bin û kelecaniya we hîn jî berdewam be û hûn di xew re neçûbin, bila pirsa me ya çaremîn bê. Bedlîs, Wan, Erzirom dê bibin bajarên Rûsan. Ev xala ku dibû sedema parçekirina nexşeya Kurdistanê di encama kîjan peymanê de cih girtiye? A. Qasr-i Şirîn B. Sevr C. Sykes Pykett D. Lozan. Bawer? Mamoste Ez dibêjim be sebir. Di nava di ve bijêrka de ma lê ez dibêjim be sebir. Te got erê? Belê ez dibêm erê. Bawer dibêje be sebir. Gelo rast e an na? Mixabin bawer. Bahadîn masa te vê ketiye mafê bersivê yê tê. Ez dibêjim Sykes Picot mamoste. Te got erê? Belê. Bahadîn dibêje C Sykes Picot. Gelo rast e an na? Saet xweş Bahadîn. Bawer wisa bersivê diwestîne û tu jî bersivê derbê lê dixî. Belê. Ji xwe zaten yanî 1916 bû ez ne şaş bim. Bi wî çend xal tê hebûn wisa ew bajarên Kurdistanê yê bûne bajarê. Te tevlihev kir bawer te. Bi tevlihev kir mamoste. Ez bawer im mamoste jî nava bi diya de mam. Weke dîrok min hinekî tevlihev kirin paşê min got xwezî. Ê wisa carna wisa çêdibe ne werê? Rast e mamoste. Dibe bi xweziya şîn nabe baxê keziya ne werê? Rast e. Ê em hatin pirsa xwe ya pêncemîn ya merhaleya sêyemîn û piştre. Em diçin beşa fînalê lê pirsên 100% dîsa hene. Hûn amade ne? Belê. Her kesî ji we bersiv da di vê beşê de? Ne were? Ez dibêm. Erê her kesî bersiv da. Ne? Nayê bîra min. Erê erê we da. Bersivekî şaş da. Na na we bersivê rast her kesî bersivên rast da. Ji bo ku mafê we yê pirsên 100% hebin. Hûn amade bin. Û ger ku temaşevanên me jî li malên xwe li benda pirsê bin. Bila pirsa me ya pêncemîn bê. Yekem piyesa kurdî û nivîskarê wê di kîjan vebijêrkê de rast hatiye dayîn? A. Birîna Reş Mûsa Enter B. Memê Alan Evdirehîm Rehmî Hekarî C. Êvara Perwaneyê Bextiyar Elî D. Gulên Şoran Eta Nehayî Bawer. Mamoste ez dibêm bersiva vê jî zanim. Memê Alan di 1921 de weke tekst tê nivîsandin. Lê weke piyes Birîna Reş Musa Enter 1960 59 ez dibêjim. Ez dibêjim vebijêrka mamoste. Vebijêrka? Vebijêrka min ez dibêjim A. A. Te got erê? Ez dibêm erê me. Bawer dibêje A. Birîna Reş Musa Enter. Gelo rast e an na? Mixabin. Derya masa te vê ketiye mafê bersivê yê tê. Ez bersiva viya nizanim ama. Yani ji dilê min cê derbas dibe ama gorê agahiyê bawer. 20 saniyên de man 10 15 Ez dibêjim B. Te got erê? Erê. Derya dibêje B. Memê Alan Evdirehîm Rehmî Hekarî. Gelo rast e an na? Saet xweş. Te texmîn kir? Tahmîn Ne, kir. bawer te çima tevlihev kir? Xwedê mamoste nizanim He? çima îro wisa dibe. Birîna reş La ez piştre ye. ji ê ez zanim min ji xwe dîrok jî got Piştre. lê yanî piyes tekst wisa piçekî tevlihev kir. Belê belê. Me li şanoya bajêr ya Amedê me lîstibû jî veya. Belê. Belê. Ne were? We temaşe kirî qet? Temaşe kir. Ya, temaşe nekir. Şanoya bajêr ya Amedê lîstibû. Min nekiriye mamoste temaşe. Ez bi xwe wek muzîkjen tê de bûm, def lê dixist. Belê. Piyasa ewil e. Yani te te wexta behsa dîroka kir min got wextî bawer bêje. Lê xem nîne, canê te sax be, mirov carna tev li hev dike. Îja em binerin berî ku em biçin fînalê herkê çend puanê me hene. Kerem kin. Bawer 10875, Derya 11500, Bahaddîn 6500 puanê xwe hene. Derya niha puanê te bêtir in. Ne were? Qaşo bûtûna wê nedixebitî. Derya niha puanê te ji ê bawer bêtir in. Zanî ne were? Yani hêna no hîn bûm. Yani nizanim te wisa dilê xwe bi xwe şewitand ji bo ku ew wisa dilê me jî bi te bişewitî Nayê. puanê te bêtir in yani. Saet xweş ji ber ku tu fêrî bûtonê bû lê pirsên 100% bawer ne wisa puanê wî jê stendibûn. Rîskekî bû. Baş lê hîn jî hevalê me bihatîn ne were? Belê. Dikare bigêje we. Hîna pirsên 100% hene. Rast e? Belê. Rast e. Beriya beşa fînalê. Dîsa ez ê ji milê rastê dest pê bikim. Ne were? Bahaddîn, tu pirsa 100% dixwazî an na? Erê erê çawa? Erê erê çawa çawa naxwazim. Ji bo ku ez bigihîjim wan, Ji bo ku tu bigihîje wan. Tu amade yî? Erê. Buton tune ye, dem jî tune Rehet ye. e. Em li vir in îşev. Îşên bi wan e tune ye. Wê çaxê bila ji bo Bahatîn pirsa 100% bê. Gola Wanê li gorî kûrahiya li cîhanê di rêza çendemîn de ye? A 12, B 13, C 15, D 20. Wele nizan. Lê bes yanî kûrahiya gola Wanê. Erê goleke mezin e. Lê ez bawer nakim di rêzên ewil de wisa cî girtibe de. Ez ê hema Ettehiyat û çawa lê hato herim. Ettehiyat û çawa lê hato? Belê. Ê kerem ke. Ez dijim B. Te got erê? Belê. Bahatîn dibêje B 13. Gelo rast e an na? Mixabin. Lê hîn jî mafê te yî bersivê heye. Belê. Lê nîvê puanê min çû. Nêviyê wê beşê çû tenê. Belê. Yanî ku 13 nebe ez bawer dikim hê di rêzên jortir de ye. Ku tu rast bersiv bidî û puanê te werin ciyê xwe. Belê. Yani dibe ku hê kûrtir be belkû di rêzên ewil de be ez tam nizanim ya rastî. Bes bi min ez dijim 15 20 belkû di wan navbera de be. Lê tu were hema ez ters bikim ez bêjim 12. Tu bê çi em ê ji te bawer bikin û em ê binerin. Em jî bi te re hîn bibin. Golên cîhanê. Kurahiya gola Wanê. Nêzî me ye jî qem nepîva. Hêdî ji ber ku gol jî pir in. Belê pir in. Wekû derya derya nîne işte. Te bijmarta. Te karî wê hêsantir texmîn bikira bijmarta. Lê yanî kurahiya gola Wanê heqeten ez dibêjim ew qas kûr nîne. Yanî kurayeke wisa ku di rêzên ewil de cî bigire nîne. Em bibêjin D. Te got erê? Erê. Bahadîn dibêje D 20. Gelo rast e an na? Ew jî çû. Mixabin Bahadîn. Ew çi? Hîn jî mafê te heye. Mafekî te ma. Mafekî ma. Belê. Ez ê wî jî bidim Tu rast bersiv bide tê were nêviyê. Lê xelet be wê ew ya ya mayî jî nîvco bibe. An ez ê bibêjim teqez 12 tu were 15 derkeve îcar. Te gotu we tehiyato û çawa lê hate eynî li serê min bû Xwedê. Ez dixwazim ew bersiv bidim heqeten. Ez dibêjim A 12 vê carê. Te got erê? Belê. Bahadîn dibêje A 12. Gelo rast e an na? Ewsa kesim 15. Bahadîn te çi kir? Belê çe çe bû mişûş. Çe bû mişûş. Badî çi puane bûn te di gola Wanê de xeniqa. Erê Xwedê. Te kiş avêt gola Wanê. Ez di ciyê Bahadîn de bim heta ku ez sax bim ev pirsê di bin heşê min de be. Bi Xwedê ez ça ji vir derketim ez ê pirsê ji bîr bikim. Ew xas. Canê me sax be mamoste. Canê te sax be. Tu çûyî Wanê? Te gola Wanê dîtiye? Ba me ye. Da min got ez neçûm min pîva. Mixabin gelek cara em wisa tiştên nêzî xwe û em hinek taybetmendiyê wan nizanin. Mirov zanîbe baş e. Ne tenê ji bo pêşbaziyê. Qey kêrî min nehatibe heta niha ez zevî. Ji ber ku goleke mezin e û wey di cîhanê de ne di rêzeke wisa ku mirov bide alî. Ne were? Ez ê navê 14 hevên ewil hîn bim pêşî. Canê te sax be. Canê me sax be. Canê te sax be. Me puanê te têra xwe têra xwe wisa şûr xist. Ne were me birîn. Ana jî de bertavê temam. Lê hîn jî fînal heye. Erê. Nîne. Canê te sax be. Erê em ê vegerin. Em ê vegerin. Bila her tim rûyê te li kem be. Belê belê mamoste. Xem nîne. Derya, tu pirsa 100% dixwazî an na? Piştî bihatê ez fikarim. Ez dixwazim. Dixwazî? Erê. Wê çaxê bila ji bo Derya pirsa 100% bê. Di mîtolojiya Sumeran de xwedawenda ku weke xwedawenda şivan ya civaka sewalkaran tê qebûlkirin kîjan e? A. Sîrtûr B. Nîntû C. Amargî D. Astarte. Buton tune ye ne? Buton tune ye. Dem tune ye derya. Ez bêjim A. Sîrtûr. Te got erê? Erê. Derya dibêje A. Sîrtûr. Gelo rast e an na? Saet xweş Derya. Te puanê xwe bi firê xist. İşte buton nebe. Buton nebe. Lê bes ev ji ber ku te rast e rast bersiv da ne texmîn bû yanî vêya. Ne were? Saet xweş. Te pîroz dikim. Bawer. Tu pirsa 100% dixwazî an na? Wala mamoste ez bêjim ez dixwazim ya rastî dixwazim lê min Tirsek heye ez car de werim Newalê. Newalê Ez çûme binî tu nayê binî deydî. Bila bimîne mamoste. Kêfa te ye? Bila bimîne. Baş e, tamam. Wê çaxê em binerin di encama pirsên 100% de herkê niha çend puanê me hene. 10875 puanê Bawer hene, 19000 puanê Derya hene û 4312 û nîv puanê Bahadîn hene. Ew nîv pir girîng ha Bahadîn. Ez ê wî bigihîjme wan de înşallah. Nîva biçûk nebîne. Belê. Hûn qayîl in bi puanê xwe? Em diçin fînalê êdî. Beşa fînalê ye. Baş e. Baş e. Kêfa Derya hatiye. Çima na? Çima na? Çima? Çima nekene? Mamoste Ez bi mesê jî bikenim. Di vê etapê de her pirs çend puan e? Her pirsek 10,000 puan e. 10,000. Erê. Wow. Çend pirs hene? Pênc pirs in. Îcar di vê merhalê de ez jî mafê wê jokera bînim bîra we. Pirs hat, hûn pirsê mêze dikin, Fikrek we li ser tune. Hûn bixwazin pirsê didin guhertin bi 5000 puana. Em 5000 puanê we ji we distînin. Pirseke din difiroşin we. Na hûn di nava erê nayê de ne hinek vebijêrk hûn texmîn dikin. Hûn bixwazin vebijêrkekê bi 2500 puan vebijêrka xelet em jê derdixin. Hûn bixwazin em yeka di jî jê derdixin. Du vebijêrk ew jî dîsa dikin 5000 puan. Lê min 5000 em tune me wî ça çê bikin. Tu nikarî. Tu Nikare pirsê biguherîne lê dikare ve bijêrka biguherîne. Nikare pirsê biguherîne. Ji ber ku puan têr nakin. Ne were? E. Ê, hûn amade ne? Belê mamoste. Amade ne ne were? Belê. Belê belê. Tamam. Baş e. Û dem jî tune ye di vir de. Dem tune û derbasî masa din nabe. Derbas nabe. Na. Derbasî masa din jî nabe di vê merhaleyê. Kê pêşî pêl kir. Kê pêşî pêlê kirê. Baş e? Belê. Ne baş e. Hûn amade ne? Wele. Ger ku temaşevanên me jî li malên xwe ji bo fînalê amade bin, beşa fînalê dest pê dike. Bila pirsa me ya yekemîn bê. Gotina fêmkirin destpêka hezkirinê ye gotina kîjan feylezofî ye? A. Thales B. Simone de Beauvoir C. Kant D. Spinoza. Derya. Yani anlamak. Fêmkirin destpêka hezkirinê ye. Thales ne. Yani Spinoza difikirim. Anlamak sevmektir. Simon de Beauvoir yani min pirtûkê wî xwendine ama pir ik nake yani çaxirşimekî nake. Ez dibêjim de. Spinoza. Tamam. Ez di beşa fînalê de em her car tînin bîra hemû pêşbazan ku mafê wan li jokeran heye carna ji bîr dikin ji heyecanê. Naviyê şaş bibe duyemîn jî dibe. Duyemîn jî karim bersiv bidim. Na na ew tenê di pirsên 100% de hene. Ha. Di vir de tune ye. Di beşa fînalê de du mafê we joker hene. An pirsê didin guhertin an vebijêrkên xelet jê davêjin. Em bêjin te niha bersivek ji xwe da. Xelet be mafê te tune tu dîsa ji bo şiqek din bersiv bidî. Îca di beşa fînalê de hemû pêşbaz veya ji bîr dikin meseleya jokeran. Em dîsa tînin bîra wan. Lê na zaten ji xwe ku naxwazin. Mamoste ku şaş bersiv were dayîn puan nakevin ne wisa? Puan Na na di şaş dayînê de nakevin. Ew tenê ji bo pirsên 100% e. Tamam mamoste. Lê na ku Tirkî dibêjin anlamak sevmenin başlangıcıdır. Nizanim ez bi tirkî nizanim. Na fîlozof gorê tirkî me xwendiye ji ber wê. Yanî herî zêde Spinoza ek dibe çaxirişimekî xurt dike. Yanî ez dibêjim Spinoza. Te got erê? Erê. Derya dibêje de Spinoza. Gelo rast e an na? Saet xweş Derya. Wê çaxê tu di dilê xwe de pê ewle bû ji xwe. Pê te pêdiviya jokera tune bû. Saet xweş te pîroz dikim. Yanî pê re girêdayî gotinê fîlozofekî xweş jî heye dibêje famkirin edalet e. Yanî ji wir aslında çağrışimekî xurt min da. Tamam ji xwe weya nehişt ku lê a a me tenê meseleya ku haya we ji jokeran hebe. Ji ber ku di bernameyên berê de carna got wî dibe min ji bîr kir ku jokera min heye. Yanî we baş kir anî bîra me ama. Saet xweş. Ez vê pirsê dizanim. Te pîroz dikim. Em hatin pirsa xwe ya duyemîn. Di vê beşê de dîsa dibêjim ger ku kesek bersiv nede mafê wan yî pirsên 100% tune ye. Ji bo wê hewl bidin, bersiv bidin. Amade ne? Ger ku hûn amade bin û ger ku hûn jî li malên xwe di beşa fînalê de ji bo pirsa duyemîn amade bin. Bila pirsa me ya duyemîn bê. Kîjan nivîskarê Kurd di warê çîrokan de berhem nenivîsiye? A. Melayê Cizîrî B. Cegerxwîn C. Herekol Ezîzan D. Mihemed Mukriyan Derya. Ez im. Erê tu yê. Derya divê çawa çêdibe? Ne mimkun e. Yanî çîrok nenivîsiye ne? Belê. Yanî Cîgerxwîn giranî helbest nivîsiye. Wî dizanim. Melayê Cizîrî de giranî ser dîwana nê kiriye. Yanî viya wekî texmîn ez bikarim bêjim. Cegerxwîn dibêjim. Te got erê? Erê. Derya dibêje be Cegerxwîn. Gelo rast e an na? Mixabin. Me gotibû çi di fînalê de? Maf derbasî maseyên din nabin. Lê ka em bipirsin ji hevalê xwe dinê? Gelo çi bû? Mamoste bersiv a ye, Melayê Cizîrî. Badî. Melayê Cizîrî ye. Te çima mafê xwe yê joker ji xwe re bi kar neanî? Yani Melayê Cizîrî nizanim hîç min çîrok wek nekir. Yani cigerxwînê de ewk bûm îkna bûm ji ser helbestan ji ber wê. Em binerin gelo bersiva rast çi bû? Te ecele kir. Tu hinekî din jî ez bêqê bisekiniya te bigota Melayê Cizîrî. Yanî ji xwe êdina nas nakim ya ser du ökan. Ji xwe ji ber ku ew di ewê de ye jî, ew di edebiyata klasîk de ye, edebiyata klasîk jî giranî manzûm û helbest in. Belê. Xem nîne. Puanê wî zêde bû aslında. Dikaribû jokera xwe bikar baniya lê. Nizam qet li ser jokerê nefikirî. Ez bama min ê joker bikar baniya. Ez bama lê. Ez ê vê carê. Baş e ku me aniye bîra te joker. Me aniye bîra te dîsa te dîsa jî bikar neanî. Xem nîne te pêdivî ji ber ku pê nedîtiye. Ew ji ber ku taliya talî biryara we ye. Ê hûn ji bo pirsa sêyem amade ne? Derya bêhile em ê amade bin. Ez bêhile. Derya êdî tu dorê nade kesekî. Ji bawer derbas derya bû. Dorê nade kesekî. Em êdî elimîn hevdu. Etap gelekî girîng e û Min şaş. Wê ev etap finalîstê vê hefteyê diyar bike. Hûn amade ne? Çend pirs ma? Sê pirs. Ne were? Û pirseke 100%. Sê pirs man û pirsên 100%. Ger ku di encama fînalê de puanê kesek ew bilind be û kesên dinê pirsên 100% rast jî bibersivînin ku wê negêje wê kesê ya jî wî kesî em tenê ji bo em tenê ji bo kêfê dikarin bilîzin. Dibe ku di encama pirsa pêncemîn de fînalîstê me diyar be. Ne? Hûn amade ne? Û ger ku hûn jî li malên xwe amade bin, bila pirsa me ya sêyemîn ya beşa fînalê bê. Dirêjahiya saletîrêj çend kîlometre ye? A milyarek kîlometre, B 9.46 trilyon kîlometre, C 5.46 milyon kîlometre, D milyonek kîlometre. Sale tîrêj tê fehmkirin? Işık, ışık yolu. Belê. Sala ronahiyê. Belê belê. Fam dikim mamoste. Işık yılı. Erê. Tirkiye yok dikim mi? Dirêjahiya sale tîrêj. Weke saniyekî wekî Na çiqasî dirêj e? Sale dirêj. Hinekî bîn bîra xwe. Dibê filan tişt aqasî dûr e. Ne wisa? Belê. Aqas aqasî li gora sale tirêjê. Belê mamoste. Pê em dibên çend saeta, çend kîlometra, çend roja, çend meha. Wala mamoste ez dibê ez nava di vebijêrka de mame. Îja mafê te jokerê jî hene bila hayê te jê hebe. Tu dikare bi 2500 puan vebijêrkek xelet jê bavêje. Bila haya te ji vê heqîqetê jî hebe. Belê. Belê. Wî pêlê wan, eh wî pêlê kiriye. Erê erê. Mamoste ez dixwazim vebijêrkekê jê derxim. Em ji bo bawer vebijêrkeke xelet jê dibin. Vebijêrka C'yê xelet bû, jê çû. Mamoste ez dibêm milyonek kîlometre. Yanî. Kîjan vebijêrk? D. D. Te got erê? Ez dibêm erê mamoste. Bawer dibêje D milyonek kîlometre. Gelo rast e an na? Mixabin bawer ne rast bû û ji xwe me gotibû di beşa fînalê de derbasî maseyên din nabe. Heye fikrek were ji bo vê ya? Belê. Yanî di berhemên wisa honakê zanistî de weqasî ku tê bîra me dibêjin milyarek kîlometre. Derya çi di bîra te de ye? Bence B ye. Bi te B ye. Em binerin. Gelo bersiva rast kîjan bû? Demek hejmar e. Ji ber ku wek salekê ye, sala ronahiyê. Ne were? Sala ronahiyê çiqasî dirêj e. Ne were? Min got ne karê henekayê dirêj e. Ne Ê pêce karê dirêj e. rast e. Pê xapiye ez bawer im ne were? Sankî Rast e mamoste. e. Xem nîne. Eleqeyek eleqa we taybet bi fezayê, bi tiştên astronomiyê heye ya na? Ya min tune mamoste. An bi xwe jî tune. Ya te derya? Yanî ê min gorê pêwîstiyan çêbûye carna. Gorî pêwîstiyan. Ji xwe beşên bi vî rengî yên spesîfîk yên taybet ku xwendinên merey taybet, lêkolînên taybet, eleqeyek taybet tune be Û ku mirov ji hinek ciyan nebihîstibe, rast e, zehmet e, pirsên zehmet in. Belê. Yanî ser kuantumê dema însanek bike. Ji bo wê ji xwe di beşa fînalê de jî pirsên bi vî rengî yên zehmet tên. Belê. Ku terazê dengeyê biguherin. Xem nîne canê te sax be. Hîna du pirsên me hene ku dikare Fînalîstê me yê vê heftê diyar bike. Ne were? Rast. Ji ber ku wisa nêzî hev diçin. Bahadîn li rewş çi ye cem te? Xwedê ez ez kişiyame qalikê xwe de la. Na na nekişe qalikê xwe. Hûn amade bin em ê pirsa xwe yî çaremê bipirsin. Ne were? Em ber bi dawî ve tên û Rengê fînalîst jî rengê fînalê diyar dibe hêdî hêdî. Ger ku temaşevanên me jî li malê xwe ji bo pirsa çaremîn amade bin, bila pirsa çaremîn bê. Di dîrokê de destana yekem a jîndariyê ye. Li ser heft nivîsaran bi hezar rêzikan hatiye nivîsîn. Ev destana Babilî ku bingeha xwe ji Mezopotamyayê digire kîjan e? A. Tewrat B. Awesta C. Gilgamêş D. Enûma Elîş. Bahadîn. Baş bû. Yanî wekû destana jîndariyê ez ne şaş bim binavkirineke dîtir jî heye destana wekû mîtên afirandinê heke ku bi vî awayî be Gilgamiş ji Sumeriya derbasî Babiliya bû lê ez dibêm qey Enûma Elîş ya afirandinê ya jîndariyê bi xwe bû ji ber wê ez dibêjim de. Te got erê? Belê. Bahadîn dibê de Enûma Elîş. Gelo rast e an na? Te pîroz dikim Bahadîn. Saet xweş ber bi fînalê ve wisa. Em ê ji hev vebin. Em ê ji hev vebin. Hêvî dikim dereng nemînî. Saet xweş. Spas mamoste. Bijî. Navbera te û mîtolojiyê çawa ye? Dersa min a mîtolojiyê ez dersên mîtolojiyê wisa carna min zanîngehê de wergirtibû. Yanî kêfa min jê re tê. Belê. Heta do bi şev jî ser mîtolojiyê piçekî xebatê min çêbû. Diyar e diyar ji ber ku wisa bêyî ku di nav vebijêrka de bimîne û texmîna Saet xweş te pîroz dikim. Îca pirsa me ya dawî fînalê ne were? Yanî heta na kes bersiv nedabe. Derbasî fînalê nabe. Na na ev pirs ev beşa fînalê bû ji xwe lê pirsa dawî ye vêya. Ev pirsa dawî ye. Piştî vê pirsê em ê li puana mêze bikin. Ger ku kesek ji xwe bûbe fînalîst em pirsên 100% napirsin. Ne hewceyî. Ne were? Belê. Û na heger ku ew ê di pirsên 100% de rewş biguhere, îhtimala ku kesek ji ê dinê zêdetir bibe heye ya jî şaş bersiv bide puan kêm bibin, wê çaxê em ê pirsên 100% bipirsin. Li gorî îja ew ê ev pirs diyar bike hinekî rewşê ji kerema xwe re baldar bin û li ber xwe li ber xwe bidin. Hûn amade ne? Belê. Erê erê. Ger ku temaşevanên me jî li malê xwe amade bin, ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya pêncemîn bê. Magic Johnson bi kîjan beşa werzîşê bi nav û deng bûye? A. Hokeya qeşayê B. Basketbol C. Tenîs D. Lakros Derya. Li vir de joker heye? Erê em hîç li beşa fînalê ne ha. Yanî ji ber heyecanê însan jî bîr dike de Magic Johnson. Basketbol nene, tenîs nene. Yani lakros kîja lêstokê tam nizanim ama lêstokekî çawa ye? Ez niha du bersiv karim bidim. Du bersiv? Na. Yanî paş. Du bersiv çênabin. Divê tu yekê bidî ya Vebijêrkek xelet jê biavêje 2500 ya jî pirsê bide guhertin. Ev hemû mafê te ne. Çawa ye navbera te û werzîşê? Normalde baş e. Yani deh sal berê baş bû. Yani ji xwe min zanîngehê de wê bêşe xwendiye. Ama Demdirêj ez dûr ketime ji ber wî pir ök nakim yani naşopînim. Yani lakros lêstokekî çawa ye tam nizanim ama. Ê çênabe ez bêjim niha. Ne were? Magic Johnson. Bila yekê şaş biçe. Bila vebijêrkek xelet biçe. Erê. Bila vebijêrkek xelet ji bo derya jê biçe. Karim yekî din jî. Tu berî yeka dijî. Bila yekî din jî biçe. Bila ji bo derya vebijêrkeke din ya xelet jê biçe. Magic şans. Yani ez çi bêjim tam nizanim. Tiştê ku min serî de nizanibû lakros bû. Herhalde bi bezdanê ve girêdayî ye. Kros. Lakros. Nizanim tam. Ez bêjim lakros. Te got erê? Erê. Derya dibêje de lakros. Gelo rast e an na? Mixabin. Basketbol. Basketbol bû. Ne were? Canê te sax be. 5000 puanê te tenê kêm bûn. Ew jî ne xeme ji xwe dibe ku puanê te pir bûn ne wisa? Erê erê zêde bû. Ê ka em binerin gelo? Çawa ne acaba? Em binerin di encama beşa fînalê de Bawer 8375, Derya 24000, Bahadîn 14312 û nîv puanê xwe hene. Ez ê bûyî nîvê herim hîvê. Hevalno we hesab kir gelo ger ku 100% bilîzin rewş diguhere? Ji ber Bawer qet bersiv neda mafê wî sedî sedê tune. Tamam. Tamam. Erê. Niha hevalê me bawer ji ber ku qet bersiv neda di vê beşê de mafê wî pirsên 100% tune ye. Lê di navbera Bahadîn û Derya de, di navbera we her duya de ger ku Bahadîn Pirsa 100% rast bibersivîne. Gere ez jî bersivînim. Dibe 24312 û nîv li te zêde dike. Îja ku tu bêje na wele ez fînalîstiyê didim wî pirsa 100% naxwazî tu jî mecbûr dimîne pirsa 100% bixwazî. Ne were. Wê çaxê Bahadîn û Derya mecbûrî pirsa 100% bixwazin. Kerem ke. We dît ne were rewş çi bû? Ev e. Ji ku derê hate ku derê. Te got erê wisa ye. Ji mirov ji kî dirê tê ku. Beşa me ya fînalê bi dawî bû. Niha jî ji bo ku em fînalîstê xwe yê vê heftê an jî fînalîsta xwe ya vê heftê ji ber ku ew ê niha fînalîstbûn di navbera Derya û Bahadîn de biçe û bê. Ger ku Bahadîn rast bersivîne, îhtimala ku Bahadîn bibe fînalîst heye, lê Derya ku rast bibersivîne, çi dibe? Fînalîst dibim. Hûn amade ne? Belê. Bahadîn? Belê. Buton tune? Erê rehet. Rehet bin. Tu amade bî ez ê pirsê bixwazim. Em dîsa jokerê me heye di vê pirsê de jokerên sedî sedê. Na di sedî di sedî sedê de çi dibe? Pardon puan diçû. Puan kêm dibin an jî dibin du qat. Belê. Ne were? Mafê te heye tu heya sê vebijêrka bersiv bidî. Heya rast bibî. Belê. Heya heya ku tu li ya rast biqewime. Belê. Ne were? Bîrê dikolî dikolî heya ku av derkevî. Belê. Amade yî? Belê ez amade me. Ez ê bûyî nîvê înşallah temam bikim. Ew ew nîv puan divê Bahadîn divê ez ê bûyî puanî bi ser kevim. Wê çaxê bila ji bo Bahadîn pirsa 100% bê. Xelatên Nobelê di çend beşan de tên dayîn. A çar, B pênc, C şeş, D neh. Pirseke pir xweş e. Bêje em desta bêj mêrika. Yani yê ku di bîra min de ne yê ku biçekî wiha em aşînayê wê ne, aşînayê wan beşan e. Edebiyat, fîzîk heye ez dibêjim xwe, kîmya heye. Bo matematîkê hebû û heçku ser çenda fîlmê jî hatibûne kişandinê wisa ser kesên ku xelata Nobelê girtine û nizanim ez ana heşê xwe tevlihev dikim wê bîrê dikolim ka çika çi jê derdê. Bîrê bikol bikol ku tu bigihêje rastiyê û heqîqetê. Yanî edebiyat heye ji xwe zaten çend beşan de. Wekû zanist her jî çare zêdetir e. Ji xwe vebijêrkî jî çare dest pê kiriye. Lê divê ez çekê hesabê xwe bikim. Neh beş yanî neh beş ka çi heye bidin? Çima malek li xwe xira kine ew qas? Çunke yê dinî jî derxestî bikin ew nabe. Tên bîra te qet. Yanî edebiyat Nobelê ku kê stendiye çi Belê îsal edebiyat de Gurna hilda, Abdurezaq Gurna hilda. Yanî min ez edebiyatê dişopînim wekî dinê zanistên dîtir, beşên dîtir zêde naşopînim. Lê yanî ez dibêjim qey fîzîkê, kîmyay, biyolojî û matematîkî jî hildidan. Yanî yê fîzîk, kîmyayê pir ji min re ew têne wisa nas tên çend wisa em bijin Kesên ku bi fîzîkê re eleqedar bûne profesoran yê ku xelat girtine têne bîra min de wiha tiştên wisa nizanim navên însanên ecêb têne bîra min niha. Ji ber wê yanî weqasî ku min hesab kir şeş hev derket û ez naxwazim zêde zêde kim ji van beşan. Ez bime zêde nakim, ez zêde nadim beşa. Wele. Vê jêrê etehiyat çawa lê hat ji nave. Lê dilê min de şeş hebû. Yani çam vebijêrka dît jî şeş dilê min de derbas bû. Ber wê ya dile em bibêjin. Ez dibêjim C şeş. Te got erê? Erê. Bahadîn dibêje C şeş. Gelo rast e an na? Bahadîn te pîroz dikim bijî. Spas dikim mamoste. Saet xweş. Beriya dev lêva xwe kiriye. Wiha here heta sibêzî em ê dewam bikin bak. Çikî ew nîvî heta sibêzî me bibe yan na? Piştî vê ku derya rast pê derxe. Ku derya rast pê derxe ji xwe re derya diçe fînalê. Ne were? Xêr xweşikî. Ji te bilindtir dibe. Lê ku derya were xwarê an jî xelet bersiv bide. Ne were? Em çawa dua bikin? Îcar nizanim. Derya tu jî mecbûrî pirsa 100% dixwazî. Ne were? Yanî didin. Yanî ku tu nexwazî fînalîst ew e. Wî pîroz Ez bike. ê bixwazim ya. Baş e. Wê çaxê ji bo ku em Fînalîstê xwe an jî fînalîsta xwe ya vê heftê diyar bikin. Bila ji bo Derya pirsa 100% bê. Pirtûka Guinness ya Rekorên Cîhanê cara yekem di kîjan salê de li kîjan welatî hatiye derxistin? A. Îngilîstan 1955 B. Swêd 1965 C. Emerîka 1970 D. Elmanya 1975. Yanî li vir de çaxirşimekî heye ama sal tam emîn ninim. Yanî demên nêz ji min re şaş tê. Em Guinnessê her car ji ber ku bi bûyeran ne wisa bê filan tişt ket Guinnessê filan tişt ket Guinnessê. Li pirtûka wî jî heye. Lê gelo ev pirtûk li ku bû? Cara yekem kîjan welatî? Yanî Îngîltere tê bîra min, Îngîlîstanê. Ama sal. Yanî ez dixwazim bêjim A bêjim. Ez dibêjim A. Te got erê? Erê bêjim. Li min nenêre. Bahatîn çawa li min çawa te dinêre. Ez berê xwe bidim warî da. Erê. Te got erê? Erê erê. Derya dibêje A Îngilîstan 1955. Gelo rast e an na? Saet xweş Derya, te pîroz dikim. Xwe bidin alî, Derya hat. Biborîne. Saeta te xweş e qet. Ji biborîne pêşbazên me çiqas ku barin wisa we pîroz dikim. Saet xweş. Ê em puana de mêze bikin dîsa, ne were? Herkê çend puanê we hene. Bi riya puana jî em bibînin. Bawer 8375 puan, Derya maşallah 34000 puan, Bahadîn 24312 û nîv. Ew nîv puanek pir pîroz e, wî bi nîvî bibe malê. Belê. Saet xweş. Yanî bi vî awayî fînalîsta vê hefteyê kî ye? Derya. Hevala me Deryayê. Em Çepikek pîroz ji bo dikin. hevala me Derya. Spas. Te pîroz dikim. Spas. Spas. Saet xweş. Rewş çawa veguherîne were? Demek buton her tişt nine. Buton her tişt nîne ya jî te dî divê mirov bi beşên destpêkê nexape û li gora wê jî mirov demoralîze nebe. Ger ku mirov demoralîze bibe diçe di beşê din mirov konsantre nabe. Pîroz dikim. Pêşbaziyek pir xweş bû. Yanî destpêkê mirov dibo qey wê bawer bibe finalîst. Paşê wisa zîvirî ne were. Çerxek wisa bazinek çêkir. Feqîrê Bahadîn ji xwe puanê wî tune bûn. Tune bû. Mamosta ez dibêm zanebûnî jî ket nava me ji ber ku derya ye jî. Derya wekî deryayekê bû û bû finalîsta vê hefteyê. Ê çawa derbas bû Bahatîn? Baş bû bi Xwedê min gelek zewq jê girt. Yanî Gelek pirsan min dizanibû, mesela yên ser edebiyata kurdî wana min dizanibû bes bextê min re buton min nikaribû lê xista yani butonê jî dixebitî min nikaribû lê xista wek hevala zû. Lê heqeten hevalê min pir jêhatî bûn. Yani Na tu jî ne hindik bû. Na na ewna ne hindik bû. Ewna her aliyê va jêhatî bûn maşallah dest li giwan sa. Butonê de tu Belê dereng dibû. Ez biçekî pirsekê de hûn her sê jî Erê. Carna me beriya pirsê, carna me piştî pirsê lê dixist. Lê ji bo bi taybet temaşevanên ku niha li me temaşe dikin û dixwazin werin li vir bibin pêşbaz, pêl butonê kin bê tirs. Awantaj e yanî ji xwe pêşî kî pêl butonê bike awantajek pir mezin e. Kelecaniya mirov jî piştî demeke ji xwe diçe. Destpêkê yanî beşa yekemîn û duyemîn kelecaniya we pir zêde bû wisa wê çawa be çilo be. Pîroz dikim. Saet xweş. Tekoşînek xweş bû. Xweş li ber xwe da. Herî dawî Derya ji te bipirsim. Fînalîsta vê hefteyê yanî. Bawer tu xweş çû destpêkê de. Nizanim çi bita çavî min tu çavînî kir gelo. Mamoste. Nezera min tune ji te re bêjim. Ez ew bûm yanî piştî wê pirsa pêşî heye ya weke pirsa joker. Ez hinekî piştî wê ez Belav bûm. Tu belav bû. Yanî ez çûm hatim lê bi rastî jî gelekî xweş bû ji xwe li vê derê meqsed ew e ku gelê me, miletê me ji va tiştên wisa haydar bikin û ez dibêm teqez bila her kurdekî bi hişmend, her kurdekî şareza bila teqez were serî li vê derê bide û di vê heyecanê re vê ewê re derbas bibe û min jî gelekî Zewq jê hilda û mala we ava ez dibêjim hem mala pel yapimê hem jî mala we ava û ez jî hevala Derya pîroz dikim û hevalê Bahadîn jî pîroz dikim. Spas ji bo ku te seyî lê da û tu pêşbazê me civata me xweş û geş kir. Ê Derya te hêvî dikir tu bibe fînalîst? Û destpêkê qet wisa tişkek te tune bû? Na pirsên serî de hatin pir hêsan bû. Yanî ema lez û bez me kirin yani tevgerandin piçek qels bû ew piçek insanan eciz dike. Ya tu ji botonê piçekî tirsî aslında ji ber ji ber Yani destê bawer jî pir lez diçû. Yani ji bo wê serî de hanî piçek baweriya min şikiya ama payê wî jî Te pîroz dikim. dema viya navberê derket. Ez baştir bûm. Buton çû. Erê. Na te xweş ber bi hev anî. Te pîroz dikim, saeta te xweş. Spas dikim. Ji fînalîsta heftê li Kurdistanê digerî, em ê te li Kurdistanê bigerîn û hevalê me yên ku mixabin mixabin bûn duyemîn û sêyemîn diyariyê me hene ji bo wan ji bo ku dilê xwe ji me negirin te dît. Em dixwazin pirtûka bikin diyarî. Spas mamoste. Xweş bûn gelekî. Pîroz dikim. Tu jî dema ku çû gerê Rê de bixwînim. Di rê de we pîroz dikim. Mamoste naskirina we jî kêfxweş im. Saet xweş ez jî pir kêfxweş bûm. Bernameyeke têra xwe bi kelecan civateke xweş û geş bû. Belê temaşevanên hêja. Em îro jî gihîştin dawiya bernameya xwe. Û te got erê ew ê bi hemû kelecaniya xwe hefteya pêşiya me berdewam bike. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Dem baş.